Rêxistina Kêr ya Navdewletî îro di daxuyaniyekî de ragihand ku hejmara koçberên Sûriyê yên hatîn tomarkirin di rojên bê de wê bigihe sê melyon penaberî û ev hejmar dibe wek bangewezîke agadarî ji bo civaka navdewletî û ev hejmar hejmareke mezintir e ji peredan û asta piştgiriyê ya ku di vî demî de berdest e. Di daxuyaniya ku hatî belavkirin di bin navê sê melyon koçber hatine tomarkirin dibê bibe bangewazîka agadarî, rêxistinê daxwaz ji civaka navdewletî kiriye bi zêdekirina piştgiriyê bi taybet piştî berdewamiya pêla koçberiyê ji bo welatên derdora Sûriyê û welatên Ewropî. Rêveberê Rêxistina Kêr yê Herêmî li Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqiyê Thomas Rinalds di daxuyaniyê de dibêje ku gelek koçberên Sûriyê yên ku kar bi Rêxistina Kêr re dikin navê xwe tomar nekirine ji ber ew ditirsin ku astengî bikevin pêşiya wan de di dema ku vegerin Sûriyê û ji alîkî din ve gelek kes navên xwe tomar nakin ji ber giraniya çûnûhatinê ji bo ofîsên tomarkirinê. Her wiha Thomas dibêje ku piştî vê hejmara mezin hin malbat hene bi sedema vî şerê tund jiyaneke zehmet bi rê ve dibin tenê ji bo hebûna xwe. Û niha gelek malbatên koçber hene temenên xwarin û vexwarina wan bi ware tune ye. Ji ber ku piraniya van penabera tenê bi cilgubergên li ber xwe reviyane. Heman rêxistinê da xuyakirin ku bangewaziya ya ku Netewên Yekbûyî kirî ji bo daxwazkirina çar milyar dolarî tenê serê sedê 27 jê hate pêkanîn. Û li gorî projeya zelalkirina pêdewîstîn Sûriyê SNAP, hejmara koçberên Sûriyê bûye nêzîkî çar milyon penaberî. Û li gorî daxuyaniyê, niha Libnan pêşwaziya zêdetirî milyonek û 100,000 penaberî dike û Urdun pêşwaziya nêzîkî 600,000 penaberî dike û Tirkiye pêşwaziya zêdetirî 800,000 penaberî dike û zêdetirî 200,000 kesî niha li Iraqê jî hene. Û tê texmînkirin ku di dema bê de hejmara van kesan bêhtir bibe. Bi taybet ji ber vê milmilana niha li pişt sînor tê kirin, bi taybet li Iraqê û ev wê bibe sedema zêdebûna hejmara koçberên Sûriyê bi awayekê nemirovahî. Ji bo bernama Ark, Helebçe Sadûn.